Hikûmeta Sûriyê li Serê Kanî û Girê Spî hilbijartinên parlemanê çêkirin, lê Kurdên wan navçeyan hilbijartin red kirin û gotin ew nûnertiya Kurdan nakin ji ber ku 85% ê Kurdên wan navçeyan koçber bûne. Hatin li bajarê Serêkanî têl derxistine, zêdetirî 85 ji niştecihên resenê vî bajarî ji Kurd, Ereb, Suryanê wî hemû koçber bûne li kampa. Komîteya Koçberên Serêkanî di derbarê hilbijartinên endamên parlemanê yên ku li Serêkanî û li Girê Spî hatine hilbijartin yan jî hatine destnîşankirin, komîteyê daxuyaniyek belav kir û ew hilbijartin red kirin, gotin ne rast in, ne rewan e ew hilbijartin. Komîteyê eşkere kir ku ew hilbijartin ne yasayî ne jî ji alî exlaqî û yasayî ve jî bê qîmet in. Ev komîte dibêje, dibêje bi tu awahî îradeya xelkê Serêkanî û Girê Spî temsîl nakin. Komîteya Koçberan ragihand ku li herêma wan bi zorê guhertina demografîk çêbûye û bi deh hezaran xelk koçber bûne û nikarin vegerine cihê xwe. Niha herî kêm 85% ji xelkê resen ê Serêkaniyê li derveyî cihê xwe li deverên cuda cuda dijîn. Birêveçûna van hilbijartinan di demekê de ye ku piraniya xelkê her du bajaran ne li malê xwe ne û di kampên koçberiyê de dijîn. Komîteya Koçberên Serêkaniyê, Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan bo yekê tometbar dike ku xelkê xerîb tevlî hilbijartinên bajarê wan kirine. Îro ro hilbijartin li bajarê Serêkanî têr derxistine, zêdetirî 85 ji niştecihên resenê vî bajarî ji Kurd, Ereb, Suryanê wî hemû koçber bûne, li kampa bicî bûne, bi hezaran kes li dibistana bicî bûne. Ev hilbijartin ku rastî îro li Serêkanî têne çêkirine, tu rawetiya xwe tune ye, nûnertiya tu kesî nakin jî, ji alî hiqûqî ve jî nayê naskirin. Ji ber ku li gorî lîsteya berbijêrên ku xwe li hilbijartine jî nîvê wan jî ne ji xelkê Serêkaniyê, ji derve hatine Serêkaniyê ye.